Belê girîngiya Korbenda Davosê bandora wê li ser aboriya Kurdistanê bi taybet. Serokê Desteya Veberhênanê Herêma Kurdistanê Doktor Mihemed Şikrî ji Hewlêrê li gel min dibe. Silav û rêz bo te birêz Mihemed Şikrî. Kekê Mihemed Şikrî destpêkê de dixwazim bizanim yan sala par bi awayekî gelek berferah şandeya berfereh ya hikûmetê beşdarî kir, cenabê te jî beşdarî kir di Davosê de. Her wiha gelek kompaniyên Kurdistanê jî beşdarî kirin. Sala îsal çawa dibe birêz Mihemed Şikrî? Silav û rêz kak Cemal, silav û rêz bo cenabê Hingo, bo hemû bînerêt Kurdistan 24. Teban bo ev salê ji cenabê Serokwezîran beşdarî dê li Korbenda Aboriya Cîhanê li Davos ket, bi şandekê taybetî hikûmetê û digel de şandekê weberhênerêt Herêma Kurdistanê. Ev sala teban şandê weberhênerêt Herêma Kurdistanê firawantir e. Ev sala înşallah 20 weberhênerê digel cenabê Serokwezîran li Davos bin. Taban bo sala sê li ser yek Kurdistan House yan Malê Kurdistan tête dirustkirin bi hawbeşî û hawkarî û bi serperiştiya cenabê Serokwezîran beyna nûsîngeyê cenabê Serokwezîran, nûsîngeyê UIC, Desteya Weberhênan bi sponserî û hawkariya Weberhênerê Herêma Kurdistanê. Taban ev sala Malî Kurdistan firawantir e. Kobûneyê ziyatır înşallah dê lê hêne kirin, fealiyatê ziyatır dê hêne cêbecê kirin. Digel da cenabê Serokwezîran hawşand gel serkirdê cîhanê li nav FUEF çendîn kobûneyê giring ke li rûy siyasî, li rûy aborî dê bo qazanc bo Herêma Kurdistanê zivirîtin. Taban giringiya Davos bo Herêma Kurdistanê li hindê daye ke ziyatır dergehêt Kurdistanê bo weberhênerê cîhanî vedibîtin ku li dahatû li Herêma Kurdistanê weberhênanê bikin we biryara cenabê Serokwezîranê şel li sê sala berî nû ke her şandekê hikûmeta Herêma Kurdistanê serdana her korbendek, her dîdareka nêvdewletî biketin derewê Herêma Kurdistanê pêwîst e şandekê bazirganî weberhênera digel dabîtin. Cenabê Serokwezîran cenabê bi xwe vi biryarê cêbecê diketin li Davos û li hemî pêşanga û korbendê cîhanî cenabê wan emrê kirî ke Pêwîst e şandê to berhênera digel da bin. Taban mebestîş lê ew e cenabê Serokwezîran pey waye ke pêwîst e Herêma Kurdistanê sûd li barê siyasî wergirît belam gel de pêwîst e sûd li barê aborî jî pête wergirtin. Li ber hindê ye ke weberhêner we malê Kurdistan tête dirustkirin ta Herêma Kurdistanê Her di wê çerçeveyê de min dixwest ez bipirsim Kekê Mihemed Şikrî. Her di wê çerçeveyê de min dixwest ez bipirsim bi rastî mesela sûda beşdariya ve û ji bo eleqeya veberhêneran bo Kurdistanê çi sûda wê çê dibe yanî mirov herdem vê fikrê dike jî sûda beşdariya Kurdistanê çend ji bo Kurdistanê alîkar bûye taybet ji bo aboriya Kurdistanê fermo birêz Mihemed Şikrî. Taban beşdariya Kurdistanê şandê Serokwezîran bo Kurdistanê giring e. Çunke Kurdistan mewqeyê wê cografî, helkewta wê ya stratîcî ya siyasî li mintiqa Rojhilata Naverast ve hebûna cenabê Serokwezîran Kak Mesrûr Barzanî serokatiya şandekê zîyatir dê Kurdistan hête nasandin. Dirustkirina mala Kurdistan û beşdarîkirina weberhênerê Terêma Kurdistanê Elaqatê dulayenêt weberhênerêt me digel weberhênerêt biyanî ew ê ku beşdariyê dikin. Teban li li dinyayê WEF yan Korbenda Aboriya Cîhanê li Davos lutkey hemî kongrêt aboriya li dinyayê û hemî serkirdêt dinyayê teqrîben beşdariyê dikin. Zaîden dewlemendê derece yekê dinyayê ew ê weberhêner in û wel dervey welatê xwe weberhênanê dikin. Bo Herêma Kurdistanê giring e ew elaqate Li rûy siyasî dike weberhêner re dirust bin we li rûy iqtisadîş weberhênerêt me elaqatêt xwe yêt mehellî biguwazna bo internasyonal li ser astekî nêvdewletî elaqat hebin, projeyê joint venture hebin we bên li Kurdistanê weberhênanê bikin pêk ve çunke nuqta esasî yek nasandina Kurdistanê ye, du vekirina dergehêt firawantir e bo sûdwergirtin li îmkaniyatêt weberhênanê û derfetêt weberhênanê û elaqatêt iqtisadî û siyasiyêt Kurdistanê ta weberhênana ziyatir û firawantir li Herêma Kurdistanê bo qazancê xelkê Herêma Kurdistanê bête kirin. Teban bo vê bo sê salê çûyî hem li biwarê weberhênanê me sûdê kirî hem li biwarê dirustkirina elaqatêt iqtisadî digel dewleta. Çi li rûyî bazirganî bê, li destkeftê Davos, ew ê cenabê Serokwezîran hey, hinardekirina berhemê kiştûkaliyê li Herêma Kurdistanê bi welatî dîke, hemû salê cenabê Serokwezîran destkefteke hebûyî li çend salê çûyî, înşallah bo ev salêş bi hebûna malê Kurdistan, bi hebûna û ew elaqatê dike cenabê Serokwezîran hey gel dinyayê, digel serkirdê dinyayê, digel serkirdê aboriyê dinyayê, înşallah ev saleş qazanca wê bo Kurdistanê ziyatır bîtin û elaqatê iqtisadiyê baştir Weberhênana baştir, hatina parê zîyatir bo Herêma Kurdistanê, henardekirina keriste û kalayê zîyatirê di Kurdistanê bo derveyê sinorê di Herêma Kurdistanê û Iraqê. Belê. Birêz Mihemed Şukrî, yanî mesela armanc, plan a şanda hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî ji bo vê korbenda aborî ya Davosê çi dibe, çerçoveya hevdîtinên me zêdetir bi çi aliyan re dibe, Ve çi mijar derxistine pêş ji bo ku eleqeyek zêdetir ya veberhênarên biyanî yan jî şirketên kompanyayên biyanî bikişînin ser Herêma Kurdistanê? Taban nuqta mihwerî û esasî wek min behs kirî zîyatir nîşêdana derfetê weberhênanê di Kurdistanê ya li derve bo weberhêner û bo qiyadetê siyasiyê yê cîhanî. Taban li vê babeteyê cenabê Serokwezîran hemîşe tekîd li hindê dikete ve ku Kurdistan mewqeyê wê cografî, hebûna serçawêt başê ser erdî û bin erdî, hebûna serçawêt miroviyê baş li Kurdistanê, hebûna derfet û delîvêt başê weberhênanê, hebûna potensiyala Kurdistanê ya li weberhênanê, Hemîşe li minaqişe û li guftûgoyê cenabê Serokwezîran dike serkirdêt aborî û serkirdêt siyasî yê dinyayê li Davos hemîşe eve nuqteyeka mihwerî û esasî bûwe we ya dîkeş hebûna weberhênera û çend panelekê taybet li nav Mala Kurdistan beşdarîkirina xelkê biyanî û zaîden weberhênerê Herêma Kurdistanê bo hindek ku derfet û delîvêt weberhênanê li Herêma Kurdistanê Nîşa xelkî bideyn, zaîden ew rêkkarêt asan yêt ku Kurdistan nuke li li jêr sayê û rêberayetî û ru'ya cenabê Serokwezîran bo xelkê erz diketin ke pêdana moleteka aberhênana asan e, bo hindê qazanc û derfetêt zîyatir bo Kurdistanê hebin, me em asankariyêt zîyatir bo aberhêneran dikeyn yê derve yêt Kurdistanê. Ev ev babete hemî înşallah dê hêne erzkirin bo berhênera, bo qiyadetê siyasiyet alemî, bo hindê bên zîyatir sûd li derfetê Kurdistanê re bigirin bo şolkirina bazirganî, bo şolkirina weberhênanê we bo exîrî carêş bo sûda giştiya hawlatiyê Herêma Kurdistanê. Kekê Mihemed Şikrî nuha yanî bi qasî ku min di medya de şopandiye Tê gotin ku Serokê Amerîkayê Donald Trump jî dê were Davosê ger ev bûyerên dawî yên aloz li cîhanê ku rû dayî negihin wê astê. Yanî biryar ew e ku ew bi xwe jî beşdariyê li Davosê bike. Yanî sala îsal formata Davosê, beşdariya Davosê li gora salên pêştir zêdetir e. Wekî şanda Herêma Kurdistanê hûn bi xwe jî we zêdetir eleqa xwe nîşanî bo vê korbenda Davosê ya îsal kiriye. Teban beşdarîkirina Serokê Emerîka Donald Trump ev sal li Davos yanî nîşana giringiya Korbenda Aboriya Cîhanî ya li Davos ke zora giring e beşdarîkirina Emerîka. Teban pêştirî ji salê çûyîş Emerîka wekû dewlet beşdariya kirî belam wekû serokî welat beşdarî nekirî eve yanî li çend salê çûyî eve yekem sal e li du sal sê salê çûyî serokê Emerîka dê beşdariya Korbenda Aboriya Davos ket ke eveş nîşana giringiya Vê korbendê ye. Li wê ji giringtir beşdarîkirina cenabê serokwezîran li pal serok û rêberê dinyayê ke beşdar e li nav korbenda Davos yekeke rêberê dinyayê ke eveş giringiya cenabê serokwezîranê şêt da û giringiya Herêma Kurdistanê ji bo têkrayê mujtemea iqtisadî li alemê nîşêt da ke Kurdistanê ji nuqteyeka giring a iqtisadî ya li dinyayê beşdarîkirina cenabê serokwezîran wê giringiyê nîşêt detin. Ya dîkeş Teban ev sal e şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê û şanda Weberhênerê Herêma Kurdistanê firawantir e. Înşeallah lîqaatê baştir her li nav wêf cêbecê bibin. Hem jî li mala Kurdistan ke Kurdistan House e lîqaatê zîyatir, beşdariyê zîyatir dihêne kirin înşeallah bo hindê ke heleqa yanî rebta ya girêdana beyna weberhênerê ecnebî. Bo Kurdistanê înşallah zîyatir bibîtin ke eslan li du salê çûyî Kurdistan saheyek bûe bi hezaran kompanyayê biyanî rûya tê kirî û elhemdulîllah weberhênana biyanî li Herêma Kurdistanê yanî rêjê tuê serkeftî înşallah bi beşdarî kirina ev saleş hêşta em bişeyîn hem îtîfaqiyatê îqtîsadiyê baştir hemîş sûdê zîyatir li hebûna serokwezîran li wê korbendê werbigirîn و علاقاتێ اقتصادیێ زیاتر دگەل دەوڵەتە دگەل شەریکاتێ عالەمی دروست بکەین. بەلێ هێڤیدارم divê Korbenda Davosê de jî Kurdistan bi awayê herî baş li wê derê beşdariyê bike. Spas bo beşdariya te Doktor Mihemed Şikrî Serokê Desteya Veberhênana Herêma Kurdistan.